Ji oda kelecanê heyecanê dîsa merheba ji we re. Ez bim Özlem Acar oda kelecanê bê kêfxweşî, bê deng û bê stran nabe. Ji ber wê yekê me stranek ji bo we amade kir ji oda kelecanê. Dike pêşbazên me dest pê bikin. Belê. Em spas dikin çepik ji bo stranê. Berfîn Nilgün li ba we ye. Aha. Ya sürpriz bû ya Acar û Özlem. Em sibê Min got ez bêjim temaşevanên min re, temaşevanên hêja sürprizeke me yê hêja ji wê re heye. Nilgün were cem min. Bi çepkeke mezin. Çepik ji bo Nilgün. Çepik ji bo Nilgün. Nilgün.